çim İstanbul'e peşiya nexweşxaneya İstanbul'e Parlamentoya Rûdawê Omer Sonmez le gelmene. Ömer dikari rewşa herî dawî ya yani koça dawî kir Sirri le xwest bizanibim protokol ve çawa be û çawa wê kuderê wî veşêrin wê merasîm kengî çê bibe? بله ایوار باشتر بخوین در دورا 3 ساعت لسر وفاتا سرسوریه اندر در باسبو سرسوریه اندر Alîkarê Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê parlamenterê Dem Partî û her wa endamê şandeya Îmraliyê bû ku ji bo pêvajoya çareseriyê hatibû destpêkirin ev şande li gel hikûmet, li gel dewlet û li gel Serokê PKK Abdullah Öcalan hevdîtinan pêkdanî ji loman jî navekî kesayetekî gelekî girîng bû. Niha ev 18 rojin ku Sureyya Onder li vî nexweşxaneya ku em lênin li navçeya Şişliyê nexweşxaneya Florence Nightingaleê dihat derman kirin. Lê îro saet derdora 4 da koça dawî kir nexweşxaneyê ragihand. Sureyya Onder di 15 Nîsanê da ji ber krîza dil hatibû vî nexweşxaneyê 12 saetan hatibû emeliyat kirin. Lêberê herî dawî beriya 5 rojan doktorên Sureyya Onder dabûn zanîn ku rewşa wî her ku diçe ber bi xetereyê va diçe. Na hejmarekî gelekî zêde kes li vê derinin hezkiriyên Sureyya Onder ku piraniyê wan Kurdin endam û rêveberên Dem Partiyê li vê derênin. Na hevserokê Dem Partî Tuncer Bakiran hejmareke zêde parlamenterên Dem Partiyê li vê derinin piştî ku nûçeya wefata Sureyya Onder hata ragihandin hemû bernameyên xwe betal kirin û gihîştin vê derê. Alîkarê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz gihîşt nexweşxaneyê, Waliyê Stenbolê Davut Gül niha li vê dereyê. Ji xênê vê yekê jî niha dema ku em lê dinêrin Serokê Partiya Gelecekê Ahmet Davutoglu hat nexweşxaneyê. Çend siyasetmedarên AK Partiyê jî gihîştin nexweşxaneyê. Lêbelê niha hêdî êdî Dem Partî daxwaz ji xelkê dike ku derbasî ciyekî din bibin. Dibêjin em ê taziyeyan serxweşiyan em ê li navenda çandê ya Nazim Hikmetê li navçeya Şîşliyê ku nêzê nexweşxaneyê em ê li wê derê qebûl bikin. Lê beşekî dîsa jî welatî li vê derînin xelk û hezkiriyên Sureyya Onder li vê derînin. Niha bernameya Sureyya Onder jî du caran hate guhartin. Niha halê dawî ez pêşkêş bikim. Halê dawî ew e Sureyya Onder wê du roj şûnda yanî di 5 Gulanê roja duşemê wê li Stenbolê bê oxir kirin. Sureyya Onder ji bo Sureyya Onder wê saet 12 nîvro li navenda çandeyê Atatürkê AKM'yê wê bernameya bi bîranînê bê li darxistin. Piştê nimêja esrê jî wê li mizgefta Barbarosê ya Leventê wê nimêja cinazeyê Sureyya Onder bê kirin. Piştê vê yekê jî wê cinazeyê Sureyya Onder ji bo goristana Zincirlikuî ya Stenbolê wê bê defin kirin. Ji sibê sûnda jî li hemû bajêr û navçeyên rêxistinên Dem Partiyê wê serxweşî ji bo Sureyya Onder bê qebûl kirin. Niha malbata Sureyya Onder li gel şandeya Dem Partiyê jî wê ji nexweşxaneyê derbasî navenda çandî ya Şîşliyê bibin li wê derê wê serxweşî û taziyeyan qebûl bikin. Ji xênê vê yekê em dikarin bêjin ku ji Serok Mesut Barzanî bigir hejmareke zêde serok û serkirdeyên partiyên siyasî ji 4 aliyên cihanê em dikarin bêjin ku peyamên serxweşiyê tên ji bo Sureyya Onder tên dayîn. Niha destpêkê da dina muxalefeta Tirkiye da em dikarin bêjin ku Serokê CHP Özgür Özel, Serokê Partiyê Devayê Alî Babacan, Serokê Partiya Saadetê Mahmud Arıkan, her wiha ji xwe Ahmet Davutoglu beriya demekî li vê derê bû ew bi xwe hat serxweşî da malbat û her wiha şandeya Dem Partiyê. Ji aliyê din Wezîrê Dadiyê Tirkiye Yılmaz Tunç, Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş hemû peyamên serxweşiyê belav kirin ji bo Sureyya Onder. Hemû ji vê yekê dibêjin Sureyya Onder ji bo aştiyê têkoşiya, ji bo aştiyê canê xwe da em ê jî hewl bidin ku ji bo aştî biçe serî ji bo ev pêvajoya ku di yekê cotmê da dest pê kir bû biçe serî çi ji destê me were em ê bikin. Serokê Giştiyê MHP Dewlet Bahçelî ew jî daxuyaniyeke da daxuyaniyeke nivîskî da serxweşî ji bo malbata Sureyya Onder û Dem Partiyê pêşkêş kir. Ew jî da zanîn ku
جبو آشتی بچه سری چه جسته وانوره و بکن لورا سریا اندر وکی که مگوت هر چقاس د سال 2011 دست به سیاست کرد جی باوی که اکتیو د پیواژوی اول یا چهار سریه دا یعنی د پیواژوی د 2013 و د 2015 دا بو اندامê şande îmraliyê li gel dewlet û li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan çendîn car hevdîtin pêkanî bû piştî ku pêvajoya çareseriyê neçû serî jî Sureyya Onder bi qasî 4 sal û nîv cezayê hepsê jî xwaribû di sala 2019 da hatibû tehliye kirin piştî vê yekê jî careke din بو پارلمانتری دم پارتیه هر وها دما کود یکی جوتما 2024 دا پیواژو دست پیکر به بانگا سروکê گشتیه MHP دولت باحچلی و دمیجی بو اندام شانده دم پارتیه İmraliyê و چهار هفدیترین لگل سه هفدیترین ببورن لگل رهبر PKK Abdullah Öcalan da جیگرت بو هر وها هر داوی جی 27 سبات دا د بانگا دیروکیا Abdullah Öcalan da جی اخافتنا دست پیک Sureyya Onder کربو Sureyya Onder جبو گله کرد جبو گله ترک وقت پرکی بو کسکی خو په باور بو جلو ماجی جهمو عالیان و امتکارن بیجن که حسکرین Sureyya Onder هی و که کم گوت نها قلبال خیزه دی لوی تعزیه و سرخوشی و الناوندا چانده یا نازم حکمتی و به قبول کرن جنازه یا Sureyya Onder جی و پشت دو روزان استانبول مراسم جنازه بکرن. سپاس عمر سونمز لپیشیا نخوشخانه لإستانبول.